Termên dayik û çar zarokên xêzana Zaxoyî ya ku ji berî hefteyekê di Derya Îcê de xendiqîbûn, li goristana Tilkeberê ya qeza Zaxo û di seqayekê baranawî de hatine veşartin. Em li yextê siyar bîn. Em em medarê bû cezîra Yûnanî. Nîvarê mewc hat me. Em neh kes ser difna yextê bîn. Yext heşt meter bî û li bin de jî hemî biçîk û zalam û yanî aîle bîn. Em hin pê negeştin em xwe xilas bikin. Heme neşewana jî xilas bikin. Em xereq bîn resen. Kesûkarên qurbaniyan xuya dikin ku ji bo veguhastina terman ji Tirkiya bo Hewlêrê hîç kes û aliyekê harîkariya wan nekiriye û li ser astê fermî jî pêşwazî li wan nehatiye kirin. Tenanet kiriya ambulansê jî ji Hewlêrê bo Zaxo ji kîstê xwe dane. Harîkariya para kesê nekir, me bi xwe dema xwe kir bi pareyê, me bi xwe îna. Yanî çi hizba dema me nekir heta me gandî vê Zaxoyê û kes me vejîna. 65 wereqe heta me gandîn vêrê. Em hatin bo em hatin bo metarê Erbîlê me kes nedît bê pêş yanî pêş me ve. Kes ne hikûmet ne çî ne tiştek ne me me nedît. Me li heta îsaf me girt me porê xwe bi dan heft wereq û nîv em înandin ji bo Zaxo. Harîkarî me ebed nekir. Zehmetiya jîn û jiyarê, xêzana zêrevanî û dehan xêzanên dî neçar kirine ji bo jiyaneka xweştir û bextewertir vî warî bi cih bihêlin. Li vêrê ji Zaxokê peyamê min bû kak bû kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê birayê min Zêrevanî ji bîr neket ka çawa Pêşwazî li kak Alanî kirin. Divêt pêşwaziyeka germtir li kak Zêrevanî kir biket. Di navbera jiyana vêrê û metirsiya Derya Îce de xêzana Zêrevanî derbasbûn ji deryayê hilbijart. Lê deryayê dilovanî bi wan nebir. Aha ji sercemê şeş kesan di yek xêzanê de dayik û çar kesan jiyana xwe ji dest da. Êdî bab wê tenê vê jiyanê çawa pênase biket? Faruk Omer, NRT, Zaxo.